Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Roj baş. Roj baş. Rüne, Rûnem. keremke. Spas. Navê te çi ye? Bawer e. Navê te bawer e? Baş. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Belê. Bawer. Tu Kurdî? Çima. Tu Kurdî? Erê ez Kurdim. He. Ez jî Kurdim. Baş e bawer, tu ji kî bajarê yî? Ez ji Dêrsimê me. Dêrsim. Tu kî? Ez ji bajarê Dêrikê me. Tu ji bajarê Derîkê yî. Belê. He. Nizîkê Mêrdînê ye. Rast e. Ne diyor? Zanim. Rast e. Dünya bu derê her dem pir xweş e. Narige. Dêrîk bajarekî pir kevne. Pir xweş. Weletekî baş e. Belê, belê. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Çawane? Spas. Rüne bawer, rüne. Ez rûnim. Keremke. Navê te çi ye? İşte dipirse. Ji te dipirsin. Ji re bêje. Navê te çi ye? Bawer. Bawer. He. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Azad e. Belê. Navê min jî Rojda ye. Belê. Rojda. Ha. Belê. Tu jî Kurdî? Belê. Ez jî Kurdim. Ew jî Kurd e. Baş e. Hûn jî Kurdin? Em her du jî Kurdin, belê. Erê. Em jî Kurdin. Baş e Rojda, tu ji kî bajarê yî? Ez ji Mêrdînê me. Em ne durî hevê. Em nêzîkin belê. Belê, Ew belê. jî Hûn ji ku ne? Ez ji Dêrikê me. Dêrik. Belê. Tu ji ku yî? ez jî Dêrsimê me. Dêrsim. Ê. Em ji bajarê Kurdistanê ne. Belê, belê. Te ne hemî tişt dizanî? Ez Kurdim wî zanim. Belê. Ew jî Kurd e. Belê. Wî jî zanim. Ez jî Kurdim. Em ya hemû ya. Kurdin. Navê min Azad e. Ez Kurdim. Ez ji Dêrikê me. Ê baş e, nexwe ez jî navê min Rojda ye. Belê. Ez ji Mêrdînê me. Ez Kurdim. Navê min Bawer e. Ez ji Dêrsimê me. Ez jî Kurdim. Navê te çi ye? Navê min? Erê navê te. Navê min Azad e. Navê te çi ye? Navê kî? Navê te. Yê min? Em nabêjin navê kî. Em dibêjin navê kê. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te bawer e. Erê Bawer e. Navê wî çi ye? Navê wî bawer e. Navê wî çi ye? Yê wî? Erê navê wî çi ye? Nas nakim. Çi ye? Navê wî Azad e. Zanim navê wî ez e derê. Ji gava ku em dibêjin navê te çi ye û navê min Azad e û navê min bawer e, em lêkera bûyînê bikartînin. Belê. Hûn fam dikin? Erê. Yani bi İngilizî to be, bi Fransî être. İja hûn dikarin vê lêkera bûyînê ji bo hemû kesan bikişînin. Mesela em dibêjin ez filan tiştim,
tu filan tiştî, ew filan tiştê hûn dikarin bibêjin. بله Ka mesela bibêjin ez Kurdim, dewama wê jî tu bînî azad. بله از Bine. کردم تو کردی او کرده هون Te em jî bîr kir. راسته ام کردن هون کردن او کردن Tamam. Bu. Eğer mirov bixwaze neyîniya wê bibêje, bi Kurdî mirov tenê neyekê lê zêde dike. Bawer tu dikarî neyîniya vê lêkerê bibêje. Mesela ez yekê dibêjim, dewama wê ji tu bînî. Ez ne Kurdim. Rast tu ne Kurdî? Ka tu dewama wê bibêje? Ez ne Kurdim. Tu ne Kurdî. Ev ne Kurde. Em ne Kurdun. Hun ne Kurdun. Ev ne Kurdun. Bijîn. Tiştekti? روش باش Rojbaş. رونه Rünem. کرم که Spas. ناویت چیه؟ Bavare. ناویت باوره باش Navete çiye? ناوی من آزاده Beli. باور تو کردی Çuma. Tu Kurdî? اریز کردم He. Ez jî Kurdim. باشه باور تجکی باجری Ez jî Dersim'e me. درسم Tu kuy. از جو باجره دری کیمه Tu jî bajarê Derikeyî. بله He. Nizikê Merdin'e. راسته نه دوره Zanim. راسته Dünya bu derê her dem pir xweş e. Narige. دیریک باجره کی پر کفنه پر Weletekî baş e. بله بله روش باش Oo, Rojbaş. روش باش روش باش روش باش روش باش نچاوانه سپاس رونه باور رونه از رونم Kerem ki ناویت چیه؟ işte de pirsa. نه جتا دپرس جرا بیجه ناویت چیه؟ باوره باور He. ناویت چیه؟ نوی من آزاده آزاده بله ناوی من جی روژدایه بله روجدا Ha. بله Tu jî Kurdî? بله از جی کردم Ha. Ew jî Kurde. باشه هون جی کردن ام هر دو جی کردن بله Herî. Em jî Kurdin. باشه روجدا تجی کی باجری از جی مردینه ام ندوری هفه ام نزیکن بله بله Ew بله jî اون جی کنه؟ اجی دیری کیمه دیرک ها بله تو جی کویی؟ ez jî Dersim'e me. درسم Ê. ام جی باجاری کردستانه نه بله بله تنا همی تج دزانی Ez Kurdum wî zanim. بله Ew jî Kurde. بله Wî jî zanim. اجی کردم ام ya, همو ya. کردن نوی من آزاده از کردم از جی دیری کیمه ای باشه نخو از جی ناوی من روژدایه بله از جی مردینه ما از کردم Navê min Bawer e. Ez ji Dersimê me. Ez jî Kurdim. Navê te çi ye? نوی من Erê navê te. نوی من آزاده Navê te çi ye? Navê kî? Navê te. Yemin. Em nabêjin navê kî. Em dibêjin navê kê.
Navê te çi ye? Navê min E. Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Navê wî çi ye? Navê wî Bawer e. Navê wî çi ye? Yivî. Erê navê wî çi ye? Nas nakim. Çi ye? Navê wî Azad e. He zanım navê wî Azad e. Ji gava ku em dibêjin navê te çi ye û navê min Azad e û navê min bawer e, em lêkera bûyînê bikartînin. Belê. Hûn fam dikin? Erê. Yani bi İngilîzî to be, bi Fransî être. Îja hûn dikarin vê lêkera bûyînê ji bo hemû kesan bikişînin. Mesela em dibêjin ez filan tiştim, tu filan tiştî, ew filan tişte. Hûn dikarin bibêjin. Belê. Ka mesela em bibêjin ez Kurdim, dewama wê jî tu bînî Azad. Belê. Ez Bine. Kurdim. Tu Kurdî. Ew Kurd e. Hûn Te em ji bîr kir. Em. rast e. Em Kurdin. Hûn Kurdin. Ew Kurdin. Tamam. Bu. Eger mirov bixwaze neyîniya wê bibêje, bi Kurdî mirov tenê neyekê lêzê dike. Bawer tu dikarî neyîniya vê lêkerê bibêje. Mesela ez yekê dibêjim dewama wê ji tu bînî. Ez ne Kurdim. Rast e tu ne Kurdî. Ka tu dewama wê bibêje? Ez ne Kurdum. Tu ne Kurdî. Ew ne Kurd e. Em ne Kurdin. Hûn ne Kurdin. Ew ne Kurdin. Bijîn. Tiştektin? Mane Kurdî hebûname ye. ماني مية